برێ خوا ددن خاک دار و زەوی ماڵ و مەودانên te bi kirêtiya xwe kin û giriyê te dorpêçkirine. Dîsa nebixêr al û rûyê reş di qeşmûşka birînê de me ew dîtin. Dîsa nebixêr qîlên teresiya xwe bi hîmên bêsûciya me xistin. Dîsa nebixêr zimanê kîna xwe li ser pakiya gerdena me tûş kirin. Dîsa nebixêr rûreşiya xwe bi Allahu Ekber çepel kirin. Dîsa nebixêr pirrika perwerdeya xwe di kolanên aram de herrikandin. Dîsa nebixêr û nebixêr sê gurên tarîşevan harbûna xwe li bêhişiya me hartir kirin. Xak û niştimana min, efrîna yar û dilciwana min, peyvên min li ber herrikîna hêsrên te şikestîne. Şêrîna dilêniyê dilbera dilê kovan, kezî zera nêrgizî, ax û kesera hestên êşrejîn li jêr sîwana xemgîniyê şeva te dimalin. Welatê jiyan zengilê ahîna zarokên te bihêz lê dide. Qêrîna dayîkên dilşewat bêwijdaniya cîhanê diderîne. Efrînî me ji ku min biqewirînin, efrînî me ez her ew derwêşê pîrozî û perestiyê axa te me.